Heta îro gelek Kurd rastî îşkenceyê hatine. Belkî em dikarin bibêjin kêm kes ji Kurdan rastî îşkenceyê nehatine. Çima em vê dibêjin? Em binêrin. Netewên Yekbûyî roja 26 Pûşbera 1987 peymanekî imza kir. Peymana li hemberî îşkence û şîddetên din, li hemberî kirinên derveyî mirovî yan jî binpêkirina rûmeta mirov yan jî cezayê. Wê çaxê ev peyman qebûl kir. Piştî vê bi 10 salan 12 berfanbara 1970 de ji ber ku rastê 26 mehê tê, ev roj wekî roja piştgiriya mexdûrên îşkenceyê ya netewên Yekbûyî qebûl kir û ragihand. Ji wê demê ve yani ji sala 1970 ve saziyên bi komeleyên mafê mirovan, saziyên sivîl dijî îşkenceyê daxuyaniyan didin, çalakiyan li dar dixin û vê mijarê carek din tînin rojevê. Îro jî wisa bû. Îhadeya Stenbolê Weqfa Mafê Mirovan a Tirkiyeyê, Baskê Mafê Mirovan a Yekîtiya Tabîbên Tirkiyeyê li ber îhadeya Stenbolê daxuyanidan çapemeniyê. Pankartek vekiribûn. Li ser dinyayeke bê îşkence mümkün e vekiribûn. Gelo dinyayeke bê îşkence mümkün e. Di daxuyaniya îro de saziyan behsa xala wê peymanê kir. Xala duduyan, parafa duduyan a peymanê ku wisa dibêje. Di tu dema îstisnaî ne jî di dema şer de, ne di dema tehdîda şer de, ne di dema bê îstikrariya siyasî yan jî di her cure rewşa awarte de nikare ev rewş ji bo îşkencekirina li mirovan wekî sedem bênîşandayîn. Yani xala duduyan, parafa duduyan a peymana netewên Yekbûyî dibêje di tu warî de tu demê tu nikarî îşkenceyê li mirovan bikî. Lê wisa dibe na. Em dibînin kêm Kurd rastî îşkenceyan nehatine. Yani piraniya Kurdan heta îro her rastî îşkenceyê hatine. Di daxuyaniya îro de saziyan qala rewşa girtîgehên li Tirkiyeyê jî kir û qala girtiyên ku rastî îşkenceyên cûr bi cûr tên jî kir. Daxuyaniya wan gelek dirêj em nikarin hemû bidin, lê parafa dawî wisa ye. Em dibînin, em bêdeng namînin, em tê dikoşin. Rûmeta mirovan meheqeq dê îşkenceyê têk bibe. Di vê roja piştgiriya mexdûrên îşkence ya netewên Yekbûyî de em hêvî bikin ne tenê Kurd li ser rûyê dinyayê tu kesekî nasname ol çi dibe bila bibe rastî îşkenceyê, rastî tehdeyê neyê.